بله تماشاوانین هیچا دم پارتی کاندیدین خوش بو حل بجارتن شهرداریان این ترکیه و باکوری کردستانیشی دیار کردن جهکی حلی کی هری گرینگ بیگمان ترکیه پایتخت ترکیه آنکارa'ya Fatih Kanat سروک شاقا باجار آنکاره دم پارتی میوانی منه امدی روشا آنکاره و دم پارتی با آخفن سلاف بوده بریز kanat دەستپێکی دە برێز کەنا دخوازم دوو ناوین gelek navdar ji bo şaredariya Ankara bədəst nîşan kir. Bes rewşa Gültan Kişanak zindanê de gelo tu astengî yasayî dikarin çê bibin duê derbarê de ger tu me agahdar bike? Evet. Gültan Başkan hepimiz için çok Serok Gültan Hanım jibo me siyasetmedareti ki giringe şaredari kiriye parlamenteri kiriye her wa hev serokatiya partiyen me bere kiriye o خودی ازمونه کو نرخه کی بلنده و ددما زندان دوزده ایلون دج دربه دوزده ایلون دج د زندان د مایه بدل دایه مخابن دمک درجه د زندان ده نها تو سدمک یاسایی یا گرتنا زندان کرنا و نینه دستور o yasayan da dibêjin kesên ku 7 sal di zindanê de mane lazim e bên azadkirin lê ew bê dadgehkirinê ew jî hê di zindanê de ye dadgeha destûrê biryarekê din jî daye dema ku ev zindankirin berdewam dibe ji bo hencetên ji bo hin dosyeyên nû jî nabe zindankirin 7 salan berdewam bike yanî di dema girtinê de ev desilata ku heye mixabin pabendî yasayên xwe jî nabe ji xwe pabendî yasayên navdewletê nabe û bi awayekî kêfî nêzik dibe Gülten Kişanak ji hundir ji zindanê bo me peyamekî şandiye ji bo kedkarên partiyê ji Diyarbekir hatta Ankara û ji Ankara jî bo her çar aliyên Türkiye ji bo cibicîkirina mercên aştiyê ji bo ev rawestandina şerê coğrafya me dixwaze dest bi proseyekî wiha were kirin û namzetbûna xwe jî li ser vê bingehê qebûl dike û li ser vê bingehê pêşniyara me qebûl kir em dibêjin dengekî bilind e ew ne tenê ji bo dengeke ji bo şaredariya bajarê mezinî Enqerê ev şer û pevçûn 40 salin didomin û em dixwazin êdî Kurd jî malbatên Kurd jî malbatên Tirk jî ziyan nebînin êş nebînin ne tenê dixwazim li ser rewşa Birêz Kişanak dîse bipirsim Birêz kanat dixwazim li ser rewşa Birêz Kişanak dîse bipirsim Nuha Kişanak di hepsê de ye di zindanê de ye baş e di bangeşeyê de dê çawa amade bibe gelo tesîrê bangeşeyên dem partî nake yani seçim propagandası falan tesîrê lê nake yani işte şimdi yani partimizde tabii Gültan Kişanak di partiya me de helbet bangeşeya Gültan Kişanak di zindanê de zehmet e lê em ê her tim parêzeran bişînin parêzer her tim dê ji wê peyaman bigire û di
partiya me de jî hevalên me jin hene wek dengên Gülten Kışanak dê biaxivin di ser rêveberiyê de hene endamên meclîsê hene dê ew bibin dengê Gülten Kışanak em jî wek rêxistina Enqerê heta ji destê me were ji bo kemasiyek durust nebe û ji bo gihandina peyamên rasterast em ê biginin xelkê Enqerê û ji xwe Gülten Serok dibêje ne tenê ji bo Enqerê ji bo hemû coğrafya Kurdistanê û Tirkiye bibe nûnerekî û dengekî aştiye. Birêz Fatîn yani niha di navbêna we û CHP de di navbêna we û CHP de hevdîtin hebûn lê serokê şaredariya Enqerê Mansûr Yavaş dibêje ku qet ne girîng e ku Dem Partî bi serê Xwedê kandîd nîşan bide em her dê ser bikevin nirxandina te bigirim. Gülten Başkan'ın da bir avukat kimliği var geçmişten gelen. İkisi birlikte bir şeyi tamamlamış olacaklar. Efendim? Son sorunuzu anlayamadım. Min pirsa dawî baş wernegirti. Belê Mansûr Yavaş dibêje Dem Partî bixwaze bi me re di nav tifaqê de bê dijî bê qet ji bo me ne problem e ji xwe em ê ser bikevin vê peyama Mansûr Yavaş hûn çawa dixwînin gelo Dem Partî tesîrake wê qet li Enqere nîne? Mansur Yavaş'ın adaylığıyla ilgili derbarê namzedbûna Mansûr Yavaş da em tiştên zêde nabêjin Dem Partî dixwaze dînamîkên navxweyî li bajarên Tirkiyê li hev werin evên ku derdê wan aştiye, demokrasiye, azadiye, benpêkirin mafên mirovan e em dixwazin li ser vê li hev werin. Mansûr Yavaş di mijarê pirsa Kurd e pir sar e di dema şaredariya xwe de jî mesafeyên xist navbera xwe û Kurdan ji Kurdan dûr ket qebûl nekir ku bi dengên Kurdan hatiye hilbijartin ji ber vê spasiya Kurdan jî nekir lê hevserokê Mêberê Selahattin Demirtaş wekû gotibû em ê biçin deng bidin ji bo şikandina desthilatê lê vê carê nebû eger Mansûr Yavaş gotiba divê şerda di şerda ziyanên Kurdan jî girtiba berçava pir cuda nêzik nebûye tenê aliyê Tirk berçav negirtiba em dibêjin êdî em piştgirî nadin Mansûr Yavaş û ji xwe hevserokê me Tuncer Baxirhan ji bo Muhittin Böcekê Antalya û Enqere jî gotibû. Spas bo te Birêz Fatîn Kanat serokê şaxa Enqere ê Dem Partî ji Enqere gelmi.